Bir resipi jidesti da şey had da hestin. Dinava bajir u da dola vide hezi niye peki u haval min dewe ja artış azat nu ve derya bajir dikin bu operasyona pakışkırına mayinan berdavan dikir. Kherakırın u talankırın dinava bajir de tinevdu. Xelkê girê spiyê gurdirî bajêr dema bûn tekez dikirin gu piraniya xelkê gur ji girê spî derketin ber bi Tirkiyayê ve ji ber tirsa şer û pevçûnan bû tirs hebû digotin wê wesa bikin û wesa bikin lê şikir ji xwedê çi xerabî li tel ebyad nebû hin kes jî bi mirovên xwe re diketin têkiliyê de diriya telefonan re ciwar tekez dikirin gu bajêr arame tak vegerin ew kesê dibêjin kurd xelkê derdixin xelkê dikujin eşkence didin û dizî û talan bi destê kurdan heye ew kesa rastiyê nabêjin deriyê sînor girê spî bi Tirkiyê re yê pekê li wir tekez kir guj aliyê wan ve derî vekiriye û tu birzirî tune ne ji bo vegera xelkê em benda gelê xene gu em wan biparêzin em wan derbasê wî malê wan bikin gelê malbatê wan bikin berdevkê Burkan El Furat Şervan Derwiş li kongirekî çapemenî de li girê spî tekez kir gu ew tawanana ti bingiha wê tune ye û ew li gur pîvanên mafê mirova yê navnetewî tevdigerin Welatiyên jideverên din yên dibin kontrola Daişê de jî ji meskenê navçeya Helebê ber bi girê spî ve hatibûn li ser qonaxa ew jidevera dibin kontrola Daişê de reviyan dixwestin gu derbasî Tirkiyayê bibin pêdiviyên serekeyên jiyanê mînanan û av elektrîkê yên guherî kêmin di bajarê girê spî de niha her wiha rêveberiya xweser a kantona Cezîrê pêdiviya bajarê girê spî avêt ser milê xwe Daişê jî girê spî hat derxistin pir ziyan û xerakirin di bajar de tune ye ev jî dihêle gu vegera xelkê hêsan bibe û careke din jiyan vegere girê spî lê vê carê ne dibin kontrola Daişê de wan li vê derê yek kes serjê kir li rexê he sê kes serjê kirin şeş kes li rexê he dû li rexê he duên dî li vêrê ev e cihê serjêkirina mirova bû em pir rizane ji gelê Amerîka û ji balafirê wan û siyasiyên û eskeriyên û li erdê û li ezmên em pir ji wan rizane cara yeke mîne ku alem pişt me digire yan kêleka me sekinê Zana Omer dengê Amerîka girê spî